Ev der eniya herî pêş e li hember çekdarên DAIŞ yan ku rêxistina Dewleta Îslamî wekû ew xwe didin nasîn li Roavayê gundewarê Serêkaniyê ku pevçûn li vê deverê rojane û qut û qut di navbera YPG û DAIŞê de rû didin. Li vê de îştîbakat çê dibin, îştîbakatê muteqeta yanî tevîm kir. Yanî ne tim şer heye, yanî îştîbakatê muteqeta çê dibin. Bi nisbê ji me re zehmetbûn cem me tune ye. Em hatine tevîm kir dîfaa wetenê xwe dikin û dîfaa erda xwe dikin. Û ev erd erda me ye. Û evana çete ne. Çete ne hatine ji dewletê xaricî hatine. Li van gundewaran li ser xêzên agir di navbera YPG û çekdarên DAIŞ'ê de gundî aramiyê dibînin ku jiyana xwe bijîn û bi nêzîkbûna demsala buharê ew pezên xwe bi samanî diçêrînin. Li van çeperên cengê li hember hêza herî zirz şervanên YPG'ê bûne beşek ji xakê û jiyana xwe ya leşkerî bi moralekî bilind derbas dikin. Her wiha Kemîreya Orient News rastî hin xwebexşên biyanî di nav refên YPG'ê de bû, lê wan hez nekir ku ji me re biaxivin. Eniya şer li gundewarê Serêkaniyê ne rawestiyaye, lê ne bi germahiya eniya Kobanê yan a Cezayê ye. Li gor rewşa cengê li hember rêxistina Dewleta Îslamî dibe ku di rojên bê de li vê eniyê pevçûnên giran rû bidin. Azad Weşûkanî Orient News, Gundewarê Serêkaniyê.